وڵاتی یابانê alîkariyê madî pêşkêşî lê qewmên Rojhilatê Firatê kir û li gorî ku hatiye ragihandin, alîkarî bi bihayê 14 milyon dolarê Amerîkî ye. Weke hatiye ragihandin ku di dehê vê mehê de hikûmeta Yabanê biryar daye ku alîkariyên bilez bi bihayê 14 milyonê dolarê Amerîkî pêşkêşî derbederên Rojavayê Kurdistanê bike. Her wiha di daxuyaniyekî de hatiye ragihandin ku alîkarî buwarên tendurustî û dabînkirina cih û betanî û kûn li xwe digirin û ew alîkarî wê di rêya 4 rêxistinan ve were dabeşkirin. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye ku alîkarî wê bi ser 52.400 kes de yên ku vegeriyane ser zêdên xwe û yên ku derbeder bûne wê werne dabeşkirin û beşek ji alîkariyan wê bi zarokan were terxankirin û beşek ji alîkariyan ji bo dabînkirina ava ve xwarinê wê were terxankirin. Her wiha 1400 kes ava ve xwarinê ji wan re wê were dabînkirin û pîwîstiyên bilez weke betanî, doşek, layîtê şehnê yên bi wizeya rojê kar dikin û cilobergên zivistanî û kel û pelên dijî baran û sermayê wê bi ser wan de werne dabeşkirin. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye ku welatê Yaban wê berdewam be di karê hevbeş digel civaka navdewletî da ku kêşa Sûriyê were çareserkirin û buwarê mirovî li Sûriyê bikeve astekî baş de. Her wiha proseya siyasiya Sûrî berve pêş ve biçe bi serpereştiyana teweyên yekgirtî. Ji dema ku rewşa Rojhilatê Bakurê Sûriyê têk çûye û heta weke niha bi tenê dezgeha xêrxwaziya Barzanî bi hawara derbederên Rojavayê Kurdistanê ve çûye û alîkarî bi ser derbederên her du bajarên serê Kaniyê û Girêspî de dabeşkirine. Heta weke niha dezgeha xêrxwaziya Barzanî 6 karwanên alîkariyan gihandin Rojavayê Kurdistanê û bi ser derbederan de dabeşkirine.